Bajarê Girgêlekê yek ji wan bajarên Rojavayê Kurdistanê ye ku rêjeya Ereban di vê dema dawî de lê zêdetir bûye. Ji bo vê yekê jî hejmara kesên ku serdana bazara vî bajarî dikin 85% ji pêkhateya Ereb e. Û li gorî gotina bazirganekî ji ber ku di vê dema dawî de xort û malbatên Kurda penaber bûne, ew neçar in ku xortên Ereba li cem xwe bixebitînin. Xwedê hinga sewra Sûrî be li şîva Kurdê be yê Rojava gelek jê koçber bûn çûn Kurdistanê û yê çû ji derve Ewropa û yê çûyî Bakur xort neman û ez bûnê me yê Sûkê jî serê 80% heta 85 bûne Ereb. Û niha em li şexîlekî digerin yekî ber destî me bişuxilê em Kurd peyda nabin. Em mecbûr dibin yekî xortekî Ereb bên ber destê me ew ber destê me bişuxilin. Îbrahîm yek ji welatiyên parêzgeha Idlibê ye ku ev nêzî çar salan e ji ber şer reviyaye û dibêje ji ber peydabûna aramiyê li bajarên Rojavayê Kurdistanê ew û malbata xwe jî niha li vî bajarî niştecî bûne. هلا احنا جينا هون لهون بسبب الاحداث والثوره السوريه انا شخصيا صار لي هون 4 سنين. Ji ber bûyerên şoreşa Sûriyê em hatin vir. Ez bi xwe çar sal in li vir im. Yekem car ez tenê hatim. Lê ji ber bûyerên şoreşa Sûriyê ez neçar mam malbata xwe jî bînim vir û em li vir ji xwe re kar dikin û rewş li vir pir aram e. وهون الحمد لله يعني ساكنين ومشتغلين الحمد لله يعني وفي امان اهم شيء يعني. Ji hêla xwe ve hin çavdêr û şopîner diyar dikin ku nexşeya demografî ya Rojavayê Kurdistanê di vê dema dawî de hatiye guhartin û zêdebûna rêjeya Ereban li bajarên Kurdî metirsiyeka berçav li ser pêşeroja Rojavayê Kurdistanê çêdike. Îro rêjeya miletê me baş kêm bû ketiye gihaya astekî xeter û metirsîdar de belkî jê derbas bû hatina Ereba û kêmnetewê dîn li devera Kurdî nexşeya demografiya deverê hatiye guhartin bi zelalî hatiye guhartin û ev xeterek mezin e. Ji ber zehmetbûna jiyanê û tinebûna xizmetguzariyan hejmarek mezin ji xelkên Rojavayê Kurdistanê berê xwe dan derveyî welat. Piştî krîza Sûriyeyê dest pê kir hejmarek mezin ji xelkê Rojavayê Kurdistanê koçberî derveyî Rojava bûn. Ji bo vê yekê jî îro hejmara Kurdan li bajarên Rojavayê Kurdistanê gelekî kêm bûye. Di heman demê de hin çavdêr dibêjin rêjeya Ereba îro li vî bajarî bi awayekê berçav zêdetir bûye. Azad Çemkarî, Rûdaw, Girgêlekê.